Hezaran silavên gerim û hîviyên demên xweş digel demek dî yê li hevgihandina Kurdan Kurd Connection jê re jê dengê Amerîka. Ê bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk guherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we be. Di bernama vê carê de çi omêd ji Cinêfa tû têne kirin? Erê hêşta tevgera Gulen karîgeriya mezin li Tirkiyê heye? Gelo Kurd xwedî komedyan e? Xanimeka tinazekara Kurd mêvana bernamê ye. Lê carê em bizanin çi li vê cîhanê dibe. Rêberê El Qaîde daxwazê ji serhildayên Sûrî diketin heta şerê di nêv komelên xwe de ragirin û giraniya xwe danin ser şerê li dijî rejîma Serokê Sûrî Beşar El Esed. Peyamê Eymen Zewahirî bi rêka tomareka dengî bû li ser malperên komelên çekdaran hatibû danan. Xirabkarên girêdayî El Qaîde li çend hefteyên borî dest bi şerî kirine digel komelên diyên rikaberên hikûmeta Esed. Serokê Îranê Hesen Rûhanî dibêjtin welatê wî amade ye vegerta nav aboriyê cîhanê piştî rêkeftinê digel zilhêzên cîhanê sebaret vebirkirina bernama navokiya Îranê. Rûhanî gote yaneya aboriya cîhanê li Davos, Tehran siyasetên modern peyrew dike û hîvî dike bibe yek ji deh welatên xwedanên aboriyê bihêz li cîhanê li sîh salên dahatî. Karbidestên ajansa vedîtinên valahiya esmanî ji pitir ji sîh welatan li Washington paytextê Emrîkî li hev civiyan bo miştomirê li ser pêşxistina vekolînan û hevkariyê. Wezareta Derve ya Emrîkî kombûn rêxistibû û bo cara êkê bû gazî karbidestên ajansa esmaniya Çînê bike. Di raporta xwe ya salane de sebaret azadiyan rêxistiya Freedom House ya bingeh li Washington berê xwe daye astê azadiyên siyasî û mafên medenî li 195 welatan û 14 herêman û dibêjitin astê azadiya ji heşt salên borî were her têt û berev nizmbûnê diçitin li demê ku sîh ji sedê ji serhejmêriya cîhanê anku çar milyar û sê milyon kes li wan welat û herêman dijîn yan azadî lê qet nîne yan jî bê kêmasiye. Bîneran konferansê Cinêfa tû bû rastî û nênerên rijêma Beşar Esed û rikaberiya Sûrî rastexwe pêk ve rûniştin ji bo dîtina çareseriyek siyasî ji şerê Sûrî re. Lê çarezayên ku çav li reftarên her du layenan û zimandirêjiyên wan dikirin li yekem civîna konferansî bawer nakin konferans bigiha armanca xwe ya dawî. Ew dibêjin tiştê herî çaverêkirî danana çarçovekî ye ji bo danûstandinên paşerojê. ئەو سوریایانەی ماڵ و حاڵیان بەجێ هێشتووە و لە ئاشووبی وڵاتەکەیان ڕایان کردووە، پەیامێکی زۆر ڕوون و ئاشکرایان پێیە بۆ وتووێژکاران لە سویسرا. فاتیمە حەسەن پەنابەرێکی سووریا لە تورکیا دەژیت. نتمنی من المعارضە ومن النظام. ئەوەی لە ڕژێم و هێزەکانی ئۆپزسیۆنی سووریای داوا دەکەین ئەوەیە دەست لە خۆباییبوون هەڵگرن و بگەنە ڕێککەوتنێک بە مەبەستی کۆتاییهێنان بە شەڕەکە. ئێمە داوای بڕیارێکی یەکجاری دەکەین جا چ نوێنەری تایبەتی نەتەوەیەکگرتووەکان لەخزەر برایمی ناوبژی بکات یان کەسێکی تر گرنگ نییە بەلامانەوە. چوارشەممە لە شارۆچکەی مۆنترۆ لە سویس گەڕێکی نوێی گفتوگۆکانی ئاشتی لەسەر سوریا دەستپێکران، لە کاتێک حکومەت و ئۆپۆزسیۆن هەردووکیان ئیدعایان کرد نوێنەرایەتی خەڵکی سوریا دەکەن و لە کاتێک شەڕیش لە سەرانسەری وڵات بەردەوام بوو. باڵوێزی پێشووی ئەمریکا لە سوریا، تێۆدۆر قەتوف دەڵێت هێزەکانی جیهان ناکۆکن لەسەر ئەوەی باشترین چارەسەری بۆ سوریا چییە. ڕووسیا و چین پشتیوانی لە حکوومەتی ئەسەد دەکەن لە کاتێک زۆر لایەن دەیانهەوێت ئەو لەسەر کار بڕوات، بەڵام هیچ هێزێکی گەورە یاخود ئەمریکاش ئامادە نییە هێزەکانی لەسەر عەردی سوریا پیادە بکات. Negotiations are going to be largely determined. Eva wê manayê didetin ku danûstandin têne diyarkirin bi rêka hevsengiya hêza di Sûriya de di nêvbera layenên cuda cudayên rekaberiyê û rijêmê. Û ya niha em dibînin tişteke berev lihevhatinê ye, çi ji wan layena nikare yê dî qels bike. Û ev rewş reng e derd û êşên penaberan, eşkencedan û kuştinê jî dirêj bike. This could go on in the suffering, in the refugee situation, in the torture, in the killing for a, a tremendous amount of time. هەرچەندە هەڵەیە گفتوگۆکانی ئاشتی بە گرنگ وەرنەگیرێن، بەپێی کۆڵۆنێڵی خانەنشینکراوی لەشکری ئەمریکا جێف مەککاوسڵەند کە دەڵێت سەرەڕای ناکۆکییەکانی ئەمریکا و ڕووسیا، توانیشیان بگەنە ڕێککەوتنێک سەبارەت بە لەناوبردنی چەکی کیمیاوی سووریا و دەکرێت کۆبوونەوەکەی ئێستاش لە کۆتاییدا ببێتە مایەی گفتوگۆ نێوان لایەنەکانی نەیار لە سووریا. بەڵام ئەو دەشڵێت بێجگە لە ڕێککەوتنی گشتی لەسەر سووریا چیتر لەم گفتوگۆیانە نایەتە دی. Di baştirîn halet de wesa diyar e Amerîka û Rûsya li hev bikin, Cinêva tu bibte egera peydakirina hinek baweriyê di nêvbera her du layenan de û vekirina rêkên gihandina alîkariyên mirovanî ji bo wî xelkê medeniyê di şerî de asê mane. لە هەماندەم سکرتێری گشتی نەتەوەیەکگرتووەکان بان کیمون داوای لە هەردوو لایەن کرد بۆ خاتری خەڵکی سوریاش گفتوگۆ بکەن. Gelê Sûrî bi hîvî ye ji vê kabûsa ketiyê rizgar be. رێبەرانی نێونەتەوەیی هەروەها نیگەرانن سەبارەت بە راپۆرتەکانی کە دەڵێن رێکخراوەکانی تێرۆریستی بێگانە چوونەتە ناو سوریا و هەروەها هەردووکیشیان یەکتر تاوانبار بە رەخساندنی ئەم دەرفەتە بۆ ئەم جۆرە رێکخراوانە دەکەن. ترسی زۆریش هەیە کە شەڕەکە بەناو هەرێمەکەشدا بڵاو ببێتەوە. سەرەڕای داواکاریی خێرا بۆ کۆتایی هێنان بە نزیکەی سێ ساڵ شەڕ لە سووریا، سیاسەتمەداران و دیپلۆماتان ناتوانن چارەسەرێکی خێرا بدۆزنەوە. موعتەبەر شێروانی، دەنگی ئەمریکا. Û digel destpêkirina konferansê aştiyê ji bo Sûriyê rêxistiya Çavdiriya Mafê Mirovan rexneyek tund li bêdengiya civaka nêvneteweyî li hember şerê Sûrî digire. Li heman dem ew rêxistî ya cîhanî di raporta xwe ya salane de rexneyê li welatên diyên weke Misir û Ukrayn jî digire. Ji ber pêşêliyên mafê mirovan, Amerîka ji wê rexneyê neparastiye ji ber bernamên wê yên zêrevanîkirinê. Serokê Çavdêriya Mafê Mirovan Kenneth Roth li Berlînê gote peyamnêran, Civaka navnetewî divêt karekê baştir bikit heta hikûmeta Sûriyê ya Serok Beşar El Esed Pal detin dumahîkê li vî şerî û tundûtîjiyê bînît. Roth êk car Rûsya û Îran xetebar kirin ji bo hezaran qurbaniyên her mehekê li Sûriyê. خۆت دەزانی کە ڕووسیا و ئێران توانای فشارخستنە سەر ئەسەدیان هەبوو تاوەکو ڕێز لە یاساکانی مرۆیی نێونەتەوەیی بگرێت، بەڵام ئەم دوو حکومەتە خوازیاری ئەوە نەبوون دەسەڵاتەکانی خۆیان بۆ ئەو مەبەستە بەکاربهێنن. ڕۆژئاواش دوودڵە لەوەی لەو بارەیەوە ڕەخنە بگرێت و بەتایبەتی لە سەرۆک بوتن. Li cihê din li cîhanê Çavdêriya Mafê Mirovan daxwazê ji Sûdana Başûr, Navenda Komariya Afrîqa, Komara Demokratîk a Kongo dike, di mahîkê ji pêşêliyên mafê mirovan bînin. Her çawa bit Roth wan xetariya têxte ber çav ku hikûmet bi hilbijartina ser dikevin lê taktîkên nedemokratî bikar tînin. ئاکامی ئەو مەترسییە لە میسردا ڕەنگی دایەوە و بە تایبەتی لە حکومەتەکەی ئیخوان ئەلموسلمین کە وایان دەزانی هەموو میسرێکان پشتیوانیان لێ دەکەن. Li hevpeyvîneka din digel Reuters, Roth daxwaz ji hikûmeta Ukrayna kir, rêzê li mafê mirovan bigirin, li demê wêrê jî tund û tîjî nêvbera xwenîşandana û polîsan berdewam e. Her wisa Roth rexne li bernameyt Amerîka bo zêrevaniyê girt, wî got çi rewayî nîne ji bo zêdegavî li ser taybetmendiya xelkî. 24 emîn raporta çavdêriya salane ya mafê mirovan sebaret rewşa mafê mirovan li seranserê cîhanê ji meha 11 sala 2012 heta meha 11 sala 2013 ye. Herêz Xendan, Dengê Amerîka. Bîneran li salên 1990 an oldarê musulmanê 72 salî Fethullah Gulen dihate xetabarkirin bi pîlanên dijî hikûmeta sakulera Tirkiye. Niha jî wî hêşta karîgerî di welatî de heye. Tê gotin piştevanên Gulen niha şerê desthilatê digel hikûmeta Recep Tayyip Erdogan ya bi rehên îslamî ve dikin. Peyamnêrekê Dengê Amerîka xwe nêzîkî mala Birêz Gulen kiribû li wîlayeta Pennsylvania lêre li Amerîka. Alp Aslan Doğan rûniştevanekî vê wîlayetê ye ku gelek tagirê Fethullah Gulen e û dibêje, Em ne dikarîn digel Fethullah Gulen baxivîn ne jî filmê wan kesan bigirîn ku ji Tirkiya tên da ku seredana wî bikin û nivêjê li gel bikin. Wî zêde hay ji xwe heye di hevpeyvîna de digel ragihandinên rojavayî. Mixabin xelk li Tirkiya gelek tîhniyê teoriya plangêriyê ne. Li demê ku li dor pirsên gendelî û xwenîşandanên dije hikûmetê di vekolînan de ye, Serokwezîr Recep Tayyîp Erdogan tila xwe ya xetayê dirêj dikite tagir û piştevanên Gulen ji ber ku wan bandoreka mezin û bi hêz di nava desteya polîs û sîstema dadperweriya welat de hene. Maalesef. Komeleka çekdara nepenî di dewletê de heye. Serokwezîrê Tirkiya roj de ku Gulen bi xwe li pişt tevaya van karesat û qeyrana ye û li pîxamet helweşana desthilata wî vê yekê dike. Eway sala 1999 were Fethullah Gülen li hewîngeha xwe li çiyayê Poconoya Pennsylvania dijît ku berî hingê seyrangeheka havînî bî bo zarokên Tirkên li Amerîka xwedê didin û mezin dibin. Lê Gülen tevaya îdiayên serokwezîr bo tawanbarkirina wî red kirîne. Dema li Tirkiya îmametî dikir, tagirêt xwe berev xwêndevaniya han didan û tevgeriya wî tuxîbêt welat derbas kirîne. Li New York, Aslan Dogan rêveberiya yek ji çend enstîtûyêt Fethullah Gulen li Amerîka dike. Yek ji naverokên bizavawî ew e, eger em bikaribin li dû hinek binemaya hevbîr bin, Em dikarin hevkariyê bikin heta eger xelkê ji civakên cuda bin. Peyama Gulen ya hevdu qebûlkirinê jê re bîye baceka serkeftinê û mîdalekê şanaziya. Profesor Joshua Hendrick ji Zanîngeha Loyolaya Maryland ewey sala 1999 were vê tevgeriyê dixwîne û şehrezayiyekî bêqam li dor heye. Ew dibêje, armanca bizavên vê tevgeriyê li dervey welat bihêzkirina xelekên xwe ye li nava Tirkiya. Eger rexne li te bê girtin, te dewleta di dewletê de heye û eger rexne li te bê girtin tu qumandariya dewletê bêxî ji destê xwe heta komarê berev îslamîbûnê bibî ji serî heta binî, Mifa ji gotarên Madeleine Albright, James Baker û Bill Clinton wergire. Li xwaringeheka nêzîk hewîngeha gulan li Pennsylvania, xwedana wê Joyce McGarry dibêje çu caran ne navê vî mirovî bihîstiye ne jî navê tevgeriya wî. Lê belê piştî rêkxistina xwenîşandanekê berî çend mehan li Pennsylvania hindek dijeberêd gulan çûne ber deriyê xwaringeha Joyce û gotinê ev mirove melayekî tundrê ye. Siyaseta duberekiya Tirkiya bûye egerê derketina vî oldarî ji welat û niha ew li vê hewîngehê dixwaze bi aştî û tenahî bijît. Fatê Sindî, Dengê Emrîka. Temaşevanên hêja di vê cîhana pir şer û şor de, pir derd û nexweşî de, mirovan pêtivî bi wê heye car caran xwe ji bîr veke. Komîdya yan tinaze û henek nêzîktirîn rêke mirov derd û sergêjiyan ji bîr bikin. Lê rastî jî ew e dirustkirin û dahênana komîdyayê karek Yan pîşeyek ne bi sanahî ye. Xanimeka Kurd li Lendenê, Jiyan Xelef, xwe havêtiye vê cîhanê. Me bi Skypeê peywendî bi Jiyan Xan kir û em jê pirsîn ka gelo Kurd xwedî komîdyan e? Di kultura me de heger diriya komîdya di mero karê gelek tiştên ku dilê însan dixwazê bêjê diriya komîdya de asantir e ku milet bigirê lê ez bêjim heger min xwedî komîdyan e Belê komîdya me jî heye weke her kesê lê komîdya me bêtir em yanî em kêfxweşiyê dibînin di di tiştê xwe nî rastî ji ber ku jiyana me bi xwe hingî me astengî dîtiye û me me zehmetî dîtiye em bûne wan tişta diriya em bûne dikin komîdya û em ser xwe asan dikin bi wê riyê yanî komîdya me ji jiyana me nî rastî û bi rastî. Kurd pitir di komîdya û henek û tinaza di kû dirê de navdar in? Yanî komîdya kurdî li kû dirê bihêz e? Pirê cara di em henekê xwe pê bi hev dikin ya em bi şexsekî dikin, em tîmê însanekî tînin em ji xwe re henekê xwe pê dikin. Di vî warî de bêtir bi quwet e. Lê cem me di komîdya me de bi rastî wek gelek çi dibêjin bi îngilîzî dibê barriers gelek in yanî gelek Asteng hene. Asteng hene, xetê sor hene. Meselen em nikarin tê de biştexilin. Ew jî. Rola kulturê tê de gelek meselen pirê cara komîdya heta di komîdya xwe de yanî em gelkî mutehefiz in wek dibêjin. Meselen em nikarin di siyasetê de em nêzîkî siyasetê bibin. Em nikarin meselen tiştin hene civakî her çêna bi em nêzîkî wê bibin. Meselen di warê pîrekê de ev jî gelekî em nikarin nêzîkî wê bibin. Şexsiyet muhim bê wek no em timî em dikin weke îhtîram îhtîram îhtîram. Okey îhtîram heye bi lê di alî komîdyê de Em nikarin nêzîkî van tişta bin. Mixabin ji ber ku ez dibêjim yanî. Yanî tu dibêjî ji ber çi? Ez mebesta te têdigihim ku Kurd nikarin komîdya, tenaza, henekê xwe bi siyasetvana bikin. Ez wisa dibînim yan jî bi kesên navdarên civakê yan kesên navdarên olî tu nikarî tenazê xwe pê bikî. Çima komîdya siyasî Kurdan nîne? Ber çi? Wan bikujin wey ma çima? Yanî Bi rastî mixabin mixabin em miletek ev çend ev sedê sala em bindest in, em miletek em em jî rabûne ser vê bindestî, em fêr bûne ji vê bindestî. Heger tu tu bê meselen di jiyana yanî tu li tu li aîle yek di aîla xwe dinerî em çawa perwerde bûne, ev rengek ji rengê ew sîstema ku hikûmet jî me perwerde kiriye. Yanî di wek me heger bêjin ez Sûrî ez medreseyê Sûrî bûm, qe yek karî bû bê siya Hafiz Esed xwar ê wela wê serê me jê kiribana. Ya te gotiba meselen Beşar qirka wî dirêj çima qirka wî yanî tu nikarî ji xwe tu nêzîkî vî tiştî jî baye wê te kuştibana. Îca mixabin jî partiyên me jî û gelek yanî siyasetê me jî li ser vê perwerdê rabûn yanî em em nikarin bê siya filan kesî xwar yan em heneka jî vî tiştî bikin. Lê ez bêjim piçekî kurd bi rastî ji vî alî de ana em nêzîk bûne ha yanî em piçekî. Te hîvî heye, omîd heye ku rojek ji roja tu bikarî tu bikarî henekê xwe bi serokekî Kurda bikî, bi serokekî partiyê bikî, partiyeke Kurdî bikî, tişta ji wan re bêjî? Yaxî got em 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 dîna ev ev derî li pêşiya me ve nebûyî bi rastî lê yek dikarê vî derî vekê. Eger derî vebû tu dikarî. Heneka jî bikê ku ez henekê xwe bi wî şexsî dikim na bileks belkî ez gelekî hijê jî dikim lê carna yek ji xwe re heneka dike ji bo piçekî wilo nizanim. Komîdya û henek zûtir xelk werdigire, wergirtina xelkê jê re gelkê sanahîtir e ji nivîsîna siyasî yan ji drama yan ji tiştekî dî. Belê rast e, ez ez di vî tiştî bi te re me, lê mixabin hîna em negihane wî warî de, ew jî ji ber ku em timî em mekbûd em di mala xwe dû re fêr bûn yanî heger mamekî te bê yan bavê xwe re gelek di malbata de hene aslan tu nikarî bavê xwe re heneka bikî. Wek filankeso dibê yaxî willa em hatin vê Ewropa mala me xera kir lo kuro willa li Sûrî bû ez diketim malê zarok istinfar çêdibû radibûn ser piyê xwe yanî va wilo pesnê xwe diha ino tiştekî zarokê min ji min diqutifîn îca em vê terbiyê rabûn tu hîna dixwazî em behsa siyasetmedara wana bikin wext gelek ji mer divê û ez dibêjim em ev tişt pêş ve diçê. Baş Jiyan xan eger tu eger Ev derî ji te re vebû, tu yê henekê xwe bitir bi kê bikî? Kî? Ez ji te rastî bêjim heger ev derî heger ev derî ji mir vebû ez nizanim bi siyasetmedarê me jî pir pir yanî cedî ne ew ê lê ez dixwazim belkî bi Hemîdê Hecderwîş. Meselen Hekîm Bişar jî ew jî taban ez Hemar hey Hekîm Bişar jî yanî yaxî milet vir çî bûyî tu jî dirê tu porê xwe zer çêdikî yanî piçkî nas nas heneka dikim ne ser vî tiştî bes Yani çandina porê yek ji wan tişta çima na niha li Kurdistanê tiştek heye dibêjin cada berma cada qîr kirine pora xwe reş dikin Reş dikin dibêjin. Na zanê Kurdistanê ana wek dibêjin pêşketin gelekî heyî û wek hevî di navbeyna jin û zilama de dest pê kirî wek hevî dest pê kir ji sebxa porê. Jin porê xwe sebx dikin û zilam jî porê xwe sebx dikin ana li Kurdistanê. Ev jî tiştekî pir pir yanî pêşketin tê de heyî em hêvîdar in her berdewam bê ew pêşketin. Baş e Jiyan Xenka tu ji me re tiştek hazir kiriye tu tenaza heneka bi tiştekî bikî? Zanê ana fetrak piştî ku welat piçekî wed'ê wê na paş biçûyî û ev tiştê gon çêbûn îca kurdê me tedî pir tên Ewropa. Îca wek dizanê sîstema Ewropî jî meselen ji milet re dibêje gerek hûn bişixulin û gerek hûn yani wek li welatê xwe jî em dişixulin vê dekê jî dawa vî tiştî dikin îca tê bine yek rûniştî wê dibê Yaxî ma ev welat min welatê xwe kêf kiribû ev çi yaxî kuro de'w dikin tu bişixulê tê be qey hatin ser dilê wan rûnê bi te wilo ji bê her ziman rûnê ma qey ez vala im yaxî ez bielim zimanê wan a. Îcar ser dijî wer teqdîmê cinsiyê bike ji te re dibêjin her bê kitêbê ser Melîke. Eyna Melîke di serê min de ye. Hawa ehlê min xema Melîke ye. Û ser vî halî hemî dijî ya exî ev ev dewa çi li me dikin? Wela li welatê xwe em emîr bûn ji wan were em hatin ême em bi xwe hatin vî welat me piçek hereketê çêkir. Yanî ne ji me kurda ba fewda çêdibû. Em polîsê wan dişuxulînin, em securityê wan dişuxulînin. Wah! Îca ev jî wek mîsalekî ye, ew xwe hîne yanî nebûye rengê komedî bes çilo em tên vî welatî em qedrê ti tiştekî nagirin û yanî em ti fêdê ji em ti fêdê nagirin wan ser hela jî mineta xwe ji li wan dikin. Gelekî silavan Mîrkitokê bikî. Wela Mîrkitokê nema ji te xerîb pêr dibê. Çima? Ji wexta ku me ev vîdeo jêr çêkir ya bû bûyî xwe ser me dibîne wê rojê ez jêr bê ke çar qedehke av ji min bibîn bê heylo dibê bine mine. Bê ez bûm bim nav û deng te her qedeha xanî avê ji xwe re bî. Loma ji dibêjî bilqitiyê. Erê belqitiyê û ma ew ji mir dibê ew ji mir dibê dibê jiyo qurmiçiyê. Ew jî têrka xwe heyî dizanê li vir çêbûyî lê ecêb nizanim tê bê qey hîna nih ji Amûdê hatiye. Baş e Jiyan Xan spas û destê te xweş. Ez spasiya te jî dikim. Xweşiyê de. Em careke din gelek spasiya Jiyan Xan dikin wê piçkê dilê me xweş kir. Bîneran Jiyan Xan hevokek yan navekî dibêja xanimeka piçûk digel wê di vîdeoyên komîdî da diyar dibe dibêjtê Bilqitiyê yan Belqitiyê. Li gora têgihiştina min kurda yan kurd dibêjina keçên xwe yên piçûkên bela yan sergêjiya dirust dikin Bilqitiyê. Şûna ku bêjinî emir kurtî. Lê eger tu temaşevanê hêja wateyek dî ji vê hevokê re dizanî me agehdar bike. Bîneran eva bûn babetên me yên vê heftiyê. Hûn dikarin temaşeyî bernameyê bikin bi rêka seredana malperên Dengê Amerîka yan Dengê Amerîka. Facebooka me ku rêkeka bi sanahî ye me bibînin ew jî Kurd Connection e û heta heftiya bê Dexîlê Şemo digel stafê bernamê hîviya xweşî û kameraniyê ji we re dixwazin.